ev zêrê eyar 21 yê ku wekî navdartirîn cureyê zêr li deverê tê nasîn. Ev jî zêr e, lê yê Brazîlî yan jî Rûsîye wekî tê naskirin. Cudahiya di navbera her duyan de ew e ku 1 gram zêrê resen bi 19,400 leyreyên Sûrî tê firoştin û yê din bilindbûna nerxê her parçeyeke çi qas mezin û giran be nagihêje 10,000 leyreyên Sûrî. Zêrê Brazîlî naskirî bû ku li cadeyan li ser masa ang û besteyekê ji bo firoştinê dihate pêşandan. Lê wekî kurafe, xwedanê vê dikana zêrê Brazîlî dibêje ji ber ku xwestek û daxwazeke zêde li serkirîna zêrê navbûrî çêbû, wî biryar da ku dukana yekemîn li Qamişlo taybet bi firoştina zêrê Brazîlî veke. Zêrê bira hin bi hin temenî zêde dibû, biha dibû. Zanê xwedê gava zêr biha dibe ew jî xelk nemakarên wî zêrî weke berê bikire. Iqbal bêhtir serê çêbû. Bêhtir alemê xwepser zêrê Brazîlî dîda. Bûk hebûn zêrê Brazîlî dibirin. Ev bûkê got min nikarîbûn meselan zêrê xwe temam kirin hemikî Brazîlî. Carna hinek ji vir dibirin, carna hinekê dî dibirin. Hin bi hin zêrê Brazîlî jî şerkatê wê zêde bûn, intişatê wê zêdetir bûn, modîlatê wê pirtir bûn. Kar feratir bû, bêhtir iqbal serê çêbû, modîlatê wê nakê zêde bûn, xweşik bûn, gelek modîlatê wanekê jî nêzîkî ê zêrin û gelek modîlatê wanekê jî zêr jî xweşiktir bi rastî. Talebe bêhtir serê çêbû, ev 7 sal 8 sal eser vê bestê mam, ev zêrê Brazîlî karêm ew bû. Min dît û ez zibûnê min dixwazin modîlat ne bêhtir ez bênim yan ez محلekî xas Brazîlî ez vekim zibûna jî ji min dixwast ev talebe hanekî û dît ji min re jî baştir e. Îdî min dest pê kir me ev dikan vekir taybet bi zêrê Brazîlî. Ji bo keç û jinan yên ku kirîna zêrê resen bi wan gelek zehmet bû, zêrê Brazîlî guherokeke an got bedîlekî guncav e. Lewma jî ew hem dikarin ji xwe re gelek parçe ji zêrê Brazîlî bikirin û hem jî dikarin herdem cure û staylê zêrê xwe biguherînin. تحج زيري برازيلي تكنا و روسي لانه او بيتر ما روكار بغيرين وبنوعين اما زيري دنا من كارم كار موديل كتاني بينن ومرض مين حياه بس انا ما روكار بدلين بغيرين منظري يعني ما كان مناسبه كما روكار بغيرين بدلين وباعتبار كتشقل كي حج موديلات كنا انا قال لك موديل هان حتى بوك يعني بوكي انا جي تين جوا تبدلين اي روسي اي برازيلي إذن عم نكارم بكرن يعني عراستي بوهانن زير بهابوا فقير قالك هناج وهناي بكرن فايرو زارو كيم دعو تكنج منايز بكرم ازي فيروسي جي افجي تقريبا موديلا قال كي خوشكتي وازي بازار كي خوير بواسكنينم جمنا زير بكرم بلندبونا نرخي زيري رسن هيلا كو رژهیک مزن ji xelkê neçar bimînin ku zêrê Brazîlî û Rûsî bikarbînin û vekirina dukaneke taybet bi firoştina zêrê Brazîlî derfeteke din li hemberî wan jin û keçan vedike yên ku şerm dikirin zêrê navbûrî li ser besteyan bikirin. Êdî cudahî di navbera dukana firoştina zêrê resen û yê Brazîlî de nema. Lê zêrê resen her navê wî dimîne. Candar Şernexî taybet bû programa Beyanî Baş Kurdistan, Kurdistan TV, Qamişlo.